Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 81. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê bendekê behsekê nû. Çi bî navê behsa me? Ev bî. Dibêje, Babu tewqîr el-ulemai wel-kibarî we ehlil-fedlî we teqdîmihim ala xeyrihim we ref'i mecalisihim we îzharî mertebetihim. Babu tewqîr el-ulema. Ev benda he, behsa he derheqê hurmet û û rêzgirtina alima de. Yanî mû rêz û hurmeta alima bigire, wel kîbar ewên ku mezin bin li emrê xwe de û li dereca xwe de li fezîleta xwe de mezin bin, we ehlil fedl xwedan fezîlet bin, xwedan kerem bin. Mû hurmeta wa bigire, rêza wa bigire, we teqdîmihim ala xeyrihim mû wa di pêşiya yên de. Mû yanî pîşîtahiyê bide wa û we ref'î mecalisihim mû li meclisa da li sohbeta da cihê wa bilindtir bigire. Em bîjî mesela serê meclisê mû bide wa, em bîjî qoltuxik an jî em bîjî mînderek tiştik welî hebe mû wa bîjî kerem kin hûn were rûyên ser mû hurmeta wa bigire û li meclisa da mû wa bide pêş cihê wa bilind bigire. We îzharî mertebetîhim mû merteba wa eşkere bike. Yanî xel bizanbin, yanî yên dûra ma bizanbin ku mû merteba wa bilind girtiye. Yanî mû nîşa her kesê bike ku mû hurmeta wa digire. Ev benda he, behsa he derheqê vê de ye. Qal Allahu Teala, em ê ji ayeta Quranê dest pê bikî, wey Îmamê Newewî jî Xwedê jî razî be cih dayiyê. Rebbil Alemîn Celle Celaluhu li Qurana pîroz de hûlî gotiye, Qul hel yestewî'l-lezîne ye'lemûne wel-lezîne la ye'lemûn. Ya Muhammed bêje, Gelo ma qey kesê zana û yê nezan, yê nezan wey hev e? Kesê zana û yê nezan dibi wey hev. Înnema yetezekkeru ulul elbab, Incik xwedan aqlê kamil, ew kesê ku aqlê wa kamil e, ew incik îbreta bigirin, dersa bigirin, yanî vê fêhm bikin ku kesê zana û yê nezana nabin wek hev. Belê, hedîsa 249ê, em guhayê hedîsa 349ê bibexşînin. Hedîsa 349ê gora rêza Riyadussalihîn ji serî heta nuhû. An Ebî Mes'ûdin Uqbete bnî Emr el-Bedrîyî el-Ensarîyî radiyallahu anhu qal, Ebû Mes'ûd Uqbeyê kurê Emrê Bedrîyê Ensarî ji wî hate neqilkirin dibêje, Qala Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam hûlî got, Yeummul qewme eqreuhum li kitabillah. Bila kî bibe me îmam li pîşa cemaetê mêj bike, wextê ku em jî hin bi cemaet nimêja xwe bike bila kî bibe îmam, ew ê ku ew ê ku spehîtir, tazetir, baştir, rindtir kitaba Xwedê dixwîne. Yanî Qur'ana pîroz spehî dixwîne. Yanî sirf lafzê ne ku lafzê wê, mana wê jî spehî fêhm dike, spehî dixwîne. Ew ê ku spehî kitaba pîroz, Quran, kitab, kitaba Xwedê, kelamê Xwedê dixwîne bila ew bibe îmam. Fe în kanû fil qiraetî sewaen hekel xwendina Quranê de, fêhmkirina Quranê de, pê pêşpîkirina, pîşpîkirina Quranê de wek hev bin, fe a'lemuhum bi sunnetî. Ew ê ku sunneta Pêxemberê Xwedê bêhtir bizanbin, sunneta Resûlê Xwedê ku tetbîqata wî çawa ne, ku jiyana wî, tevgera wî çawa ne, ew ên wê bêhtir bizanbe bila ew bibe îmam piştî Quranê. Fe în kanû fi sunnetî sewaen heke li vê de jî wek hev bin, yanî zanîn û pîşpîkirina sunnetê de jî, yanî tetbîqata. Tevgeriya Pêxemberê Xwedê de jî zanîn û veda jî wek hev bin, feeqdemuhum hicreten, ku kî ji pêştir, zûtir hicret kiribe, yanî ji Mekkehê çabe Medînê, zûtir, pêştir hicret kiribe bila ew bibe îmam. Feîn kânû fil hicretî sewaen, heger li vê nuqtê de jî wek hev bine, feeqdemuhum sinnen, vêca heçê emrê wan Mastir, Heçê emrê wo pêştir bila ew bibe îmam. Wela ye'ummenne mine'r-raculi Wela ye'ummenne'r-raculu r-racule fî sultanihî Bila ti kes, yanî ti kes nebe îmam û neçe pîşeyekê nimêj neke li cihê hakimiyeta wî de. Em bijî mesela daîra wî de an jî li mala wî de an jî mesela em bijî melayê îmamê mizgeftê ye ew îma ew cihê hakimiyeta wî ye cihê îmamê mizgeftê ye bila neçe yek din neçe pîşiya wî ku îmamê mizgeftê kî ye bila ew biçe pîşê bê izna wî bila ew neçe nebe îmam li hakimiyeta daîra li hola li meydana hakimiyeta wî de mesela mala ma Cihê hakimiyeta ma ne. Yanî ew ji mo ji mo berpirsyar e, mala ma. Ha, mesela yê xweyê malê heyî bila yê de nebe îmam bî izna xweyê malê. Em jî nizanin cimaet bike, ew başqe ye, ew tiştek cuda ye. Lê her du jî wek hev in, lê belê bila ew yê xweyê malê biçe pêşiyê. Wela yeq'ud fî beytihî ala tekrîmetihî îlla bi îznihî. Dîsa bije bila ti kes li mala yekê de li cihê wî rûnene bê izna wî. Em bijî mesela cihê xwe yê malê heye an jî mesela cihê wî heye û bila neçe pîşa wî. Yanî xwe yê malê çi kû dê şanî mêhvanê xwe bike ew ê ku misafir kû dê şanî bide bila ew rûnê wê de nexwe mesela serê mezelê cihê em bijî xwe yê malê ye bila neçe rûnene cihê xwe yê malê. Bê izna wî, ser em bijî mîndera wî, ser dûşeka wî, ser em bijî pola xwe bide bolkûkê wî, welê yanî bilo we neke. Belê, Rewahu Muslim, ev hedîse he Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. We fî rîwayetin lehu, rîwayetek di de ya Muslim dîsa, aîdê Muslim, dî hûrî gotiye, Feeqdemuhum silmen bedele sinnen, yanî kê, teyî me got emrê kîşkê mastir be. Şûna vê kê ji zûtir misilman bibe. Malê me dewrê peygamberê Xwedê de nîka xel misilman bîna ku kê ji zûtir misilman bibe bila ew biçe pêşiyê. Ve fî rîwayetin ya ummul qewme eqra'uhum. Rîwayetek di de ji holê hatiye bila bibe îmamê cemaetê, bila bibe îmamê firqekê hina însan kê ji eqra'uhum li kitabillah. Ew e ku kitaba Xwedê, Qur'ana pîroz spehîtir dixwîne. Baş xweştir dixwîne. Ve eqdemuhum qiraeten Ve eqdemuhum qiraeten Kî ji qiraetê de pêştir be. Fe în kanet qiraetuhum sewaen Heke qiraeta we, xwendina we li ilm de, li Qurana pîroz de wek hev be, fe yeummuhum eqdemuhum hicreten Kî ji zûtir hicret kiribe. Fe în kanû fil hicretî sewaen Heger heke li hicretê de jî wek hev bine, Felyeummehum ekberuhum sinnen Kesê ku emrê we master kî ji navsertir be, li emrê xwe de pêştir be bila ew pêşo nimêj bike. Ev mana wê çi ye? Yanî hurmeta ehlê fazlê, hurmeta ilim, hurmeta xwendinê bigirine. Hedîsa 350 Ve anhu qale, Kâne Rasûlullâhi sallallahu aleyhi ve selleme yemsehu menâkibena fi's-salâti ve yekûlu istewû ve lâ textelifû fetextelife qulûbukum liyeliyeni liyelîni minkum ulul ehlâmi ve'n-nuhâ thummellezîne yelûnehum thummellezîne yelûnehum. Dîsa ji kê hatiye neqilkirin? Ebû Mes'ûd, Uqbeyê kurê Uqbeyê kurê Amr el-Bedrî el-Ensarî hatiye neqilkirin dibêje, Pêxemberê Xwedê yemsehu menakîbena fis-selah, wextê ku me sefa cemaetê digirta, em biyay sef diqena em mêja xwe bi cemaetê bigirî, bikî, Pêxemberê Xwedê ber me va tehto ça, Mesela milên me, destê xwe bi milê me de dida, yekê çobe pêştir, destê xwe bi milê wî de da, ew şûn va diya, yekê çobe pêştir, ew pêşiyê va tanî, welê safê me rast dikiran. Heta elimîn, heta sehabê elimîn êdî we nakir. Ha. Yemsehu menakibena, yanî milên me, kermilên me, kermilên me meseh dikir. Yanî werê rast kir milê me nimêjê de ser ên ji beriya nimêjê ve yeqûl hulî digota îstewû xwe rast bikin sefê xwe rast bikin wey tîrê wey tîr û kevan welê rast bine ve la textelîfû hin neçin pêş hin neminin paş welê îxtilafê nekin fetextelîfe qulûbûkum hingê qelbê hewe jî yê keve îxtilafê, keve xîlafê. Hûn sefê xwe rast nekî, qelbê hewe jê yanî ne wek hev be. Yê îxtilaf keve îxtilafê. Liyelînî mînkum ulul ehlamî wen nuha. Bila kî nîzîktir nîzîktirî min be manî me îmam ew bî. Ewî pîşa nimêj dikir. Bila kî pê nîzîktirî min be. Mesela em bijîn tam piş me, li milê min ê rastê, li milê min ê çepê, yanî ser nimêjê de bila kî nîzîktirî min be, ulul ehlamî wen nuha. Kesê ku xwedan aqil, aqilmend û dîn, dîn spehî bizanbin. Thumma ellezîne yelûnehum, piştî hingê yên pey wara bên, derec gura dereca xwe yê pey wara bên, thumma ellezîne yelûnehum, piştî hingê yê pey wara bên. Welî hurmeta insana bigirin, hurmeta alimên xwe bigirin, hurmeta mezinên xwe bigirin, extiyarên xwe bigirin û yanî welî hurmeta wan bigirin. Bila ew ewil cih bidin we, bila ew bên nêzîkî min bibin. Rewahu Muslim. Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 351 ê. Ve an Abdullah ibn Mes'ûd qale qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme Ji Abdullahê kurê Mes'ûd hatiye neqilkirin dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Liyelînî mînkum ulul ehlamî wen nuha Bila nîzîktirê min bisekinin, bila xwe nîzîktirî min bikin, rê bidin we bila ew nîzîkî min bibin ke kî ehlul ehlamî wen nuha nuha. Bila ew ê ku aqil û kamil kamil in, aqilê we aqil in, kamil in, xwedan eql in, eqilmend in û dîn spehî zanin, bila ew nêzîkî me bisekinine. Thumma ellezîne yelûnehum, piştî hingê yê pey we re tên, sê neqla ev got, Thumma ellezîne yelûnehum, thumma ellezîne yelûnehum, thumma ellezîne yelûnehum we iyyakum we heyşatil eswaq. Êmanet êmanet xwe vedin ji wa qirqirên sûkê. Ew qirqirê ku hûn sûkê de dikî, ji xwe li wê de jî qirqirê bi hev re nekin, baca li mizgeftê de jî wa tiştê hûnî nekin. Hûn hatî mizgeftê, tiştê sûkê de hûn dikî, qirqir û munaqeşe û ticaret û tiştê welî mizgeftê de, mala Xwedê de nekin. Li sûkê de jî qirqirê bi hev de re nekin. Sûka de rewahu Muslim. Ev hedîsa hejî Îmam Muslim rîwayet kirine. Xwe ji bo tiştê welî vedin dibêje. Hedîsa 352 Ve an Ebî Yehya ve qîle Ebî Muhammed Sehl ibn Ebî Hethme el-Ensarî radiyallahu anhu qal Ebû Yehya ji hino gotiye ne ev Ebû Muhammed Sehlê kurê Ebî Heythe Ebî Hethme hatiye neqilkirin. Miheqeq Heytheme ye. Heytheme dibêje lê Heytheme. Gerek Heytheme be. Hûrî got ke, Qale intalaqa Abdullah ibn Sehlin ve Muhayyisatu ibn Mes'udin ila Xeyber ve hiye yewmeizin sulhun feteferreqa. Intalaqa çon ço Abdullahê kurê Sehl û Muhayyisê kurê Mes'ud çûn Xeyberê. Çûn Xeyberê hingê Xeyber Kelha Yahûdiya bî, kelha Cuhiya bî, hingê neqeba misilman û wa de sulh hebî, yanî nebibî şer, sulh hebî. Feteferreqa, feeta Muhayyisatun ila Abdillah ibn Sehlin ve huve yeteşehhatu fî demihî qetîlen. Feteferreqa, rêya wa jey bî. Yanî yek derkê bo çû, yek di derê de bo çû ev herdu heval. Feeta Muhayyisatun ila Abdillah ibn Sehl, Muhayyisa hat cem Abdullahê hevalê xwe. Abdullahê kurê Sehl hanî hat cewjeyî veqeta bîn, hat nêrî nov xwîna xwe de digevize. Hino kuştiye. Hino birîndar kiriye yanî kuştiye hevalê wî. Ve huve yeteşehhetu fî demihî qetîlen nêrî hino kuştî nov xwîna xwe de digevize. Fedefenehu thumma qedimel medînete. Defin kir, veşart û hat Medînê. Fantalaqa Abdullah Abdurrahman bni Sehl ve Muhayyisatu ve Huweyyisatu bna Mes'udin ilen Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Fantalaqa Abdullah Abdurrahman ibn Sehl, Abdurrahmanê kurê Sehl yanî birê Abdullah, her we birê Abdullah e û Muhayyisa û Huweyyisa ibna Mes'ud. Vêca Ew ê hovolê wî û birê xwe, yanî sisê, hatin huzûra Pêxemberê Xwedê, fezehebe Abdurrahman yetekellemu. Ebdurehman ders ji tewaliyê kir û peyivî. Ders tewaliyê kir peyivî, feqale kebbir kebbir. Pêxemberê Xwedê got bisekine heçê emrê wî mastir be bila ew ewil biştexile. Heçê emrê wî mastir bila ew biştexile. Ve huwe ehdesul qewmî ew Ebdurehman yanî biçûk bî. Yanî hemiya emrê wa kiç biçûktir bî got bisekine bila mazdên te biştexile ku ew çêtir ştexalê heqê wa ye. Fesekete Ebdurehman sekinî fetekellema her tiyên diştexilîn Muhayyis û Huweyyis ştexilîn feqale Etehlifûne ve testehiqûne qatilekum Hûn sond bixwî hûn ê heqê cizadanê qatilê xwe dest xwe bêxî. Heger hûn sond bixwî bijî filan kesê kuştiye, hûn bizanbî filan kes kê kuştiye, hûn sond bixwî ew ê ez ê wî teslîmê hewe bikim, hûn ê yanî heqê cizakirina qatilê xwe dest xwe bêxî. Wezekere temam el hedîs û muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim neqil kirine. Yanî mana vê çi ye? Bila yanî wextê ku meclis kê de ku kîja emrê we mastir be, lazim e ewil Heq yanî heq eştegalî heqê wa bi peyivandin heqê wa be mû heqê peyivandinê bide wa. Hedîsa 353. Ve an Cabirin qale kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme yecme'u beyne raculeyni min qetla Uhudin ya'ni fil qabri thumme yekûlu eyyuhuma ektheru exzen lil Qur'an fe iza uşire lehu ila ehadihima qeddemehu fil lahd. Çi dibêje? Ji Cabir hatiye neqilkirin. Dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam yecme'u beyne raculeynî min qetli Uhudin. Malê me herba piştî herba Uhudê de ji heftih mêr ji misilmanan hatin kuştin. Heftih mêr hatin kuştin û Îmamê Hemze jî li wê dê hat şehîdkirin. Ha, vêca malê me nikarin her yekê yek yek û yek tirb qebra ji wan re bikulin. Didu didu têxistin qebrikê de. Kiran tirbot kulan têxistin tirbikê de. Yecme'u beyne raculeyni min qetli Uhudin yanî ew ew kesên ji Uhudê de hatîn herba Uhudê de hatîn kuştin didu didu têxistin qebrê de ew ê ku mirîn şehîd bîn yanî fil qebr yanî têxistin qebrê. Thume yequlu hûlî digota ku kîja ewil yê kîjanê ewil bêxin yanî dakişînin Û qebrê de, bixin tirbê de, yanî pîşîtahiyê bidin kê? Hûrî gote, Eyyuhuma ektheru exzen lil Quran, kî ji bêhtir Quran ji xwe re girtiya? Heçî bêhtir Quran ji xwe re girtî, Quran bêh, Quranê bêhtir bizanbe, pîşîtahî dida wî, ewil ew tê xistin qebrê de. Mesela ne gelek tiştek muhîm e jî, ka ew ka ew, ferq nake, lê belê Pêxemberê Xwedê li wê de jî, Fikra xwe eşkere dikira ku siyanet û rûmet û siyanet û qîmet û girîngiyê dide kesê ku Quranxwîn, kesê ku bêhtir Quranê bizanbin. Malîma zanîna Quranê jî xwişk û birayên delal ne ku hemû lafzê wê mû bixwîne, welê bi dengê xweş, na. Yanî Quran mû fêhm bike, ehkamê wê, hikmetên wê mû bizanbe, ew çêtir e. Ne ku zelamek mesela Quran xwîn, beja bi dengê xweş Quranê dixwîne, mewlîdê dixwîne. Ha, mixabin cem e, ên wer dibêjin seyda. Seyda filan kes dibêje qey seydatî welê tiştek rehetî ye. Seydatî ne rehetî ye. Lazim e mû heqîqa seydayên ew yanî heqîqî kî ne, mû hurmeta bêhtir bigire. Ne ku yekê Quran xwîn, ne ku yekê wel mewlîd xwîn, mewlîd xan welî. Na. Temam mû qîmetê bide wa jî, lê belê ew hîn li serê destpêkê de ne. Ew nîko dest pê kene. Lazim e xwe bijîn ilm de. Fe îza uşîre lehu îla ehadihîma vêca ku kî ji we herd ku bêhtir Quranê bêhtir dizane şanî pêxemberê Xwedê dikiran qeddemehu fil lehdî li êxistina tirbê de pîşîtahî dida wî ewil ew ber di xista tirbê de diveşarta. Rewahul Buxarî ev hedîsa Buxarî neqil kiriye Xwedê jî razî be. Belê xwişk û birên dera bila li vê de bisekine dersa me dirêj bî heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.